Û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo ye Xêriddîn Hiso wê ji Îmarata Erebî bi me re be. Xêriddîn xwe di vê dîmenê de dide nasîn em guhdar û temaşeyî wî bin. Ez bi navê xwe Xêriddîn Hiso me, ji bajarê Qamişlo me. Ji Xirbê Enzim me dest bi vî karê dîkor kir Kehîwayê ji sala 1994 a de. Û li Qamişlo jî ez teqrîba deh sala min ev kar kir û rengekî mumeyez û mutewir û ez ji kesên mumeyez bûm di nav hevalê xwe yê dîkor de û ji sala 2009 de ez hatim welatê Îmarat û 2012 me kompaniya xwe yê esisand ez xwedanê kompaniya Blanco Dîkor im. Û li vê dekê jî em karê xwe bi rengekî mumeyez û pêşketî em kar dikin û roj bi roj em xwe ditewirînin û li vê dekê jî bi kesên xuyayîn di nav xelkê Îmarat dijî û di nav wafidîna dijî. Dema te xweş be birêz Xêridîn tu bi xêr hatiye bernameya me destpêkê pîroz be avabûna kompaniya te. Dem bê heqî kêm e ya sala serçava êvar baş. Êvar baş birêz Xêridîn. Piçkî em dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li Sûrî biaxivin, qonaxa herî giring di jiyana we de çi bû? Ez Xêrdîn Hiso min ji bajarê Qamişlo me ji gundê Xizê Emîzim. Min ji sala 1994 a dest bi karî kir. Min ji li welatê Lîbya bûm ji wê demê dest pê kir û Qehîwayê ez me dest pê kir û bi xwe pêş xist di vî karî de. Belê, birêz Xêriddîn karê cebsîn, bor, dîkor kî te fêrî vî sanatê kir? Deng kêm tê min. Belê, birêz Xêriddîn karê cebsîn, bord, karê te ê dîkor kî te fêrî vê sanatê kir? Eywa. Tu ji ku elimî? Ez bi nerînê ez elimîm, min kesî kar nekir berî ez dest bi halê xwe dest bi kar bikim, min bi kesî re kar nekir. Min ji nerînê girt û min xwe pêş xist û min xwe tewirand û kêfa min ji vî karî re hat û hîwayet min marsa pêşiya wê na. Û roj roj min xwe tewirand û xwe hekên teabîn di pêşe elhamdulillah. Wextê em ji kesê li pêşî ne. Belê. Birêz Xêriddîn we li çend welata geriyaye we kar kiriye? Deng nayê, deng kêm tê min. Li çend welata win geriyan in? Win çend welata we kar kiriye? Te behs kir te te berê xwe dabû Lîbya? Belê. Destpêk sala 1994 a ji Lîbyayê kir. Ez piştî wêna vegeriyam li Sûrî eskeriya îcbarî kir, min xwe jî li ev karê xwe kir û min eskerî xelas kir. Ez du sala Libnanê min kar kir. Li Libnanê ez pir bêtir pêş ketim, pir tetewir bi min re çêbû. Belê. Û piştî wêna min li Qamişlo şoxlê deh sala min kar kir û 2009 de ez hatim Lîbya. Hatim dewleta Îmarat. Û ez çar pênc sala şixulîm dûrên 2012 de min kompaniya xwe vekir bi navê Xêridîn Hiso bû. Vê salê me şiara xwe Tîcanî veyirand û me navê me kir Glasgow û em bi rengekî gelekî mutetewir dişixulin. Belê, belê te berê xwe da ji Lîbya te berê xwe da Sûrî û piştre te berê xwe da Libnanê. Lê sedem çi bûn te berê xwe da Îmarata Erebî? Kîjan salê û sedem çi bû? Îmarata Erebî Îmarata Erebî kesê berê ku bûn ji me got derfet wê dikê xurttir in û bêtir pêşketina dîkor heye û fêda wê madî jî qewî û di wextê ku ez derketim gava ew qerareta hikûmeta Sûrî derket menatiqê hidûdî hew avakirin lê çêbibe şixulê me jî heskî wê dikê sivik bû. Ez hatim di wê wextê bi xwe de di wextê qerarê xwe de teqrîben mehek qerarê çênebû ez derketim Sûrî. Belê. Li Îmarata Erebî tecriba te ya pêşî çi bû? Te bi çi dest pê kir? Xwişka selam deng gelekî kêm tê min. Belê birêz Xêridîn ez ê pirsa xwe dubare bikim, tecriba te ya pêşîn te bi çi dest pê kir li Îmarat? Li Îmarat Karê te ê pêşî, karê te ê destpêkê. Ez û kesên Ez û kesna me bi hevdû kar min li halê xwe min resin kar kiriye ez çûm bi dema muwezifî me li halê xwe resin kar kir û em teban karê me sivik bû navtê me zêde kêm bûn tune bûn em tehabîn gelekî yanî û piştî wê hêdî hêdî heya ki Kesê me xwediyê welat nas kirin, dostê me çêbûn, kesan bû li cem me. Qisûya bû heftî carna jê heftî derdikevin ji zimanî dora me tê kesan war yanî zibûnê me li girêkê çêbûn, me arifê me çêbû û roj bi wan tewirîn û elhemdulillah. Belê. We tu dîsa li Îmarat te karê cebsînbor te dest pê kir. We biryar da ku hûn kompaniyek mezin vekin bi navê Planco Dîkor. Tiştê mezin wiha gelek xebat dixwaze. Te çiqas zehmetî hatin pêşiya te û kê alîkariya te kir? Wallah zehmetî baş hebûn bes pir baweriya me bi me dihat ji ber ez xwe re piştrast bûm û û pirê kesê di alîkarî kirin û dost û heval bûn û xwediyê welat bêtir alîkarî bi min kirin yanî welatiyê Îmarat gelekî alîkar in bi min jî û bi xeynî min jî û fedl ji hikûmeta Îmaratî re yê ku derfetê dide her kesî ku xwe bitewirîne û ji xwe re Çi karê li halê xwe kompanîkê veke, bi çi karê din dibe, hikûmeta Îmaratî piştgiriya Artêşê û derfetê ji war vedike. Belê. Yanî fedla mezin ji hikûmeta Îmaratî bi derfetê dide alimê. Hûn kijan salê kompaniya xwe we ava kir? Kijan salê? Sala 2012. 2012. Çi bala Xêriddîn kişand di warê dîkor de taybet dîkorê beyanî, xerbî, şerqî? Çi bala te kişand Xêriddîn? Dengê te nehat min piştre Belê. Ez dixwazim bizanibim çi bala te kişand di warê dîkor de hûn dîkorê beyanî çêdikin, ê xerbî çêdikin û ê şerqî çêdikin? Kijan dîkora? Dîkorê pirê wa ê hundirê vêlayî û giştem bi nîzama qisûran dişixulin. Pirê dîkorê me romanî ye. Giş neqşin hefrê serbest in û em piştî karê xwe di hundirê cê kar de em dikin. Em bi destê xwe dikin. Em ne ji sûkê hazir tînin û em siwar dikin. Em gişî bi destê xwe nexşa em gişî bi destê xwe dikolin û dinehetînin. Û formatên wan qalibê wan a gişî em bi destê xwe çêdikin û pîşeya yanî ez û birayê min bira bû li vê dekê min wan kar dikir li halê xwe û piştî wêna da karmendê me jî gişt ji cinsiya hindî gelekî pêşketî mutewir in ew bi nav ana gişt kar dikin û ew dişixulin yanî em bes îşrafê ser wana dikin û em şixul ji wan hazir dikin, em tiştê wan hazir dikin, bes ewana jî bi rengekî gelekî mutewir in, em ji wan tesmîma û sûreta tînin, ev xwediyê vî kar vê malê vî karê han dixwaze, em giştî ji wan hazir dikin û em dest pê dikin. Belê, lê dixwazim bizanibim modelê dîkorê we xerbîn in, ewropîn in yan şerqîn in? Hingê te nayên xwişka selam bi carkê bibin nayên. Modelê dîkora, modelê wana xerbîn in, ewropîn in, şerqîn in, çawan in? Pirê wê ha pirê wa romanî ne. Romanî hinek karekî me ji bo ku jê dijî nû klasîk Fransî yê, Îslamî yê, Mexribî yê. Yanî rengê karê gelek in. Klasîkê sade sade heye. Em yanî heme rengê dîkor em kişî dişixulin û rengê me kesên hene hez nik muxtesin bi rengekî dîkor tê dimisewirên bes ê me em ji heme aliya dişixulin. Ji ber ez robo yanî şîrketa xwe ditewirînim û ez xwe jî tewirînim û ez îxtîbatê ji hemû kara dibim ne ji karê dosiyê tenê ji karê text bi tişkî xweşik tê dihebe ji karê hesin tişkî xweşik tê dihebe sûretek li ber çavê min ket tiştek li ser înternetê li ber çavê min ket yanî roj wek ez ji nef derdikevim. Ez ne serkevim ji bo tetewura xwe û elhemdulillah min netîcayê me dît. Belê, serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Xêridîn. Ev karê hanê, karê dîkor, gelo bawername, şehade û xwendin jêr lazim in yan salan tecribe jêr lazim e? Karê dîkorê. Xwedê gi xwendin pêr hebe û pêr emelî jî hebe gelkî baş e. Bes emelî a û a me ro tisewirîne. Teban ê min xwendina me tune min heta heta sefa niha tenê xwendî. Belê. Bes di çi karî de bi rengê mecalê dîkor jî gi mirov hîwayî hîwayî kar bibe mero gelkî tisewire. Bes gava sineet be û hêdî hêdî bisewire. Hêcayê min karê min ke hîwayê yanî ez li tetewirê û li îbdaê û li tişkî min Berî hemû tiştî diger baba ez cem reqema yekê û dû re ez wekî din Sir Seîdê Madî û wekî din ez li vê vedigerim. Bes reqema yekê tetewur û îbda û tiştî hûn mumeyez bin. Gelekî baş e. Yanî tim ez dixwazim tiştê kesî wek ê min tune bin. Ez tim bi pêşa alemê karê min pêşaya alemê dibe. Belê. Ez yanî tehedî bi xwe re dikim, ez tehedî bi nefsa xwe re dikim. Belê. Çend dîkor bala me kişand dîkorên qesr û qonaxên ê berê ne. Gelo win dixwazin yan daxwaza xelkê Îmarat in ku van dîkora çêkin? Gelek ji wan hene tesmîma xwe hazir tînin ji me re û wekî din jî pir ji wan hene divê ka karê we berê kiriye ji me re sûretê wa tiştê wa bişînin sefha xwe yê website mewqî elektronî sefha Instagram sefha Facebook ji me re bişînin em ji wan dişînin û hinek ji wan hene jî ew sûreta ji xwe dikevin nêtê di ji karê me û xeynî me û tînin ji wan sûreta tînin ji me re û ev meyda me yî kiçik in. Em karin çi bikin yanî gelek dostê me û hevalê me din hene di hundirê boksê de ne yanî nikarin zêdî wana îmkaniyatê wan bînin bes ê me karmendê me jî û îmkaniyatê me jî şexsî jî em ji wan dibêjin hûn çi bînin em karin çêkin. Belê. Belê birêz Xêredîn em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî mêvanê xeleka me ji Îmarata Erebî me re ye Xêriddîn Hiso. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Xêriddîn. Hin tên bes kêm in. Belê careke din tu bi xêr hatiye birêz Xêriddîn. Wek sax be spas. Belê. Ciyawaza di navbera xebata ku te li Sûrî dikir û a niha tu li Îmarat dike, çi îxtîlaf di navbera her du karê te heye? Deng nayê me. Xwe dubare bikin. Belê ez ê dubare bikim pirsa xwe, ciyawaza di navbera xebata ku te li Sûrî dikir û a ku anha tu li Îmarat berdewam dike. Em bijin çi îxtîlaf di navbera karê te li Sûrî, li Rojava û li Îmarat? Îxtîlafa kar, belê. Li Sûrî li Sûrî îmkaniyatên milet mehdûd in, mesahetê di em tê kar dikin çiqesî bilind bin û çiqesî fire bin pitir dikare tetewirê zaek dike. Ez ev mesahet û çî gelekî li li Sûrî û li Qamişlo bi taybet hêtine. Li gelekê mesahat û bilindbûn gelekî ceme pir in û xwediyê kar jî xwediyê mala jî îmkaniyatê wa pir in yanî gava tişkî xweşik hebe yanî li nahiya madî nanerin li tiştê xweşik digerin em wana. Belê. Gava gava li tişkî xweşik digerin û mesahat ceme hene û îmkaniyê madî dime va tetewirê bêtir gelekî dikin û zû dikin. Belê, eger tu li Sûrî bana te ev qas kar bikirana, tu wisa ev karê xwe li Îmarat bikirana û got tu li Îmarat diki? Wek vî karê balkêş got niha tu li Îmarat diki? Carekê li xwe dibe xwişka Selam. Eger tu li Sûrî bana. Yanî her gotin her li xwe dibe. Belê, eger tu li Sûrî bana tu koçber nebana, tu ev qas kar bikirana, ev karê balkêş ku tu aniha li Îmarat diki? Deng nehatine. Belê bêr Xêriddîn, gelo tu yekemîn kurd li Îmarata Erebî dibi xwediyê kompaniyekê? Na, xort wekî dijî cem me Xêriddîn ew jî xwedî kompanî ye, mecalê dîkor û ji xêrî mecala tê din de ew jî vê dikê hene. Belê. Kurdê Rojava nin? Kurdê Rojava ne ji Qamişlo ne ji Amûdê ne ji Hesekê ne giş xwedî baş ededek baş heyî xwedî kompanî ne û pêşketî ne û Xwedê Teala wa biwefqîne. Belê. Tu tiştê balkêş di kompaniya Blanco Dîkor û nav kompaniyên ê din ê dîkorê li Îmaratê. Em bêjin çi îxtîlaf nav kompaniya te, çi tiştê mumeyez nav kompaniya te Blanco Dîkor, kompaniyên din ê dîkorê li Îmarat. Çi mumeyez li cem te ye? Kompaniya me kompaniya me tiştî di di qamûsa me de tiştî ez nikarim û çênabe li cem me tune yî. Evaya reqema yekê em pêşxistin û razîbûna Miletê Îmaratî û xwediyê mala ji me û a didwa em selê xwendware çi dixwazin, çi heyîrînin, çi dibêjin em guhdar dikin û em wek wan dikin. Sîwa em xwediyê malê de ya ê ji wan xanî, ê ji wan ava dike, muhendisê de, ê muhendisê mewqe be, muhendisê dîkor be, çi dixwazin, çi diheyîrînin, çi tadîlê dikin, em bi wan re gelekî silis in û em tiştê ku dixwazin em wek wan dikin. Yanî ev jî alem pê gelekî ji me razî ne. Û xeynî wilo piştî em karê xwe xelas dikin, em girentiyê jî du salan xwe di di eqda xwe de û em girentiya bi gotinê em dê heya di xanî hebe, Ev dîkorê me jî wê bimîne wilo. Em bi qualîtîkî gelekî xurt dişixulin, em bi qualîtîkê mayê nakênê û ji ber wilo alem xirê wa kesê ku bi wa dikin kar dikin giş ji me razî ne û giş kar ji me dibînin. Belê. Karmendê ku bi ter kar dikin di vê kompaniyê de kurd hene? Deng nehatine. Karmend, Umalê ku bi ter kar dikin gelo kî ne? Kurd henin bi ter kar dikin? Destpêka wêna Kurd cem me hebûn. Cewê vêdekê nehemilandin, zûkê vir nehemilandin, vegeriyan Sûrî. Bes birayê min mir bû, bi min re bû. Dersê me yê xisûsî li Sûrî hebû, ji berî du sala dew jî derket li Sûrî ma. Ez ana tenê li vê yekê me û karmendê me. Teqrîba 26 heft hevan e, giş ji cinsiya Êzidî ne. Belê. Bi nerîna te birêz Xêriddîn rewşa aborî çi qasî alîkariya karmendekî dike ku bi ser bikevit karê xwe de? Rewşa aborî em bêjin ratibê bilind çi qasî alîkariya karmendekî dike ku bi ser bikeve û bibe rêveber? Karmend berî her tiştî Qedwatê hedefekî ji xwe deyne û gava xwediyê kar jî bi karmendar de danûstendinê wî bar xweş din, bi wan re silê dike, hevaltiyê wan dike, ne bi çavê karmendar wan dinere, ew alîkariyê bi xwediyê kar re jî dikin û alîkariyê bi xwe jî dikin zû pêş dikevin. Belê. Birêz Xêriddîn di demên pêş de çi projeyên te hene, çi meşarî'ê te hene? Meşarî'ê cizwa kar dikin elhamdulillah pir in û timî li pêşiya xwe em kar û sîstema kar datînin. Bes tetewura şirkê li rojê pêş de Mekteba şirkê ez mezin bikim û ez disa dîn bideynim ev ji bo tesmîmê wana jî ez ê bikim. Ez kesê sebxê dikim, dihanê dikim ez wan jî bînim cem xwe ji bo karê min ew dihan bikin. Ji ber gelek caran ê sebxê dikin û em diha ji karê me tune bin tadiyê li karê me dikin. Belê. Belê birêz Xêrdîn, bala we heye vegera welat, hûn vegerin Rojava, hinek projeyên xwe li wir ava bikin? Li Rojavayê jî birê min karê min nesekinandin, li wê dikin nefsa kar dikin û yanî bi navekî em dişuxilin ez û birê xwe, birê min jî li wê dikê nefsa mecalê kar dike. Û ez temenî dikim ku derfetek qul û xurt li wan hebe û em vegerin bişuxilin wê yekê û em vî karî ji miletê xwe jî pêşkêş bikin. Bes hûn zerfê ana nas dikin. Aîla min jî ew jî giş kirin medreseyê zerfê mezin sefa nihayê yanî zerfê xwendinê jî gelekî misekinî berî hemû berî zerfê vê nexweşiyê vî wez'ê xerab di welat xwendina zarokên min li vê yekê tê hemû tiştî bes kêm derfet û wez'ê welat jî xweş be ekîd ez ê berî welatê. Baş e. Şîreta Xêriddîn ji bo xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Hûn çi şîretê li wan dikin? Deng bi nehatin berstengê dikaribû. Belê, birêz Xêriddîn hûn çi şîretê li ciwanên Kurd yên berê xwe danin koçberiyê hûn çi li wan dikin, çi şîreta li wan dikin? Tu çi nesîha didi va xortê Kurd ê berê xwe dane xerîbiyê? Barê bira bi birakî wayî biçûk ê ji me birakî wayî mezin li xwe dikevin, li karê xwe katevin, karê xwe pêş xînin, derefe hûn li ku in lem hûn xwe bibînin û hûn kurdan dişa dimesîbînin. Belê. Û bi bê peymandin. Kurd dibin bên qeyimandin, wekî Kurd bi Kurd bînin, bi serê we sûnd bixwin û ji wir bê danûstendin bi war bikin, camêr rast bûn, baş bûn. Belê. Em gihan dawiya wextê xwe birêz Xêridîn go gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gotina te a dawî. Em spasiya Em spasiya qenata we dikin û silavên me ji we dikin şerîka we yê kar dişîrê û em spasiya hikûmeta Îmarat û dewleta Îmarat dikin ku ev derfet dayî me û hêj derfetek jî ji cem hebe û karibe xwe îmkaniyê wînayî mihenî û madî hebin dê di vî welatî kar bide. Ez û gelek camê hene em ê alîkarî mubarek bes ana zirûf nasa mehînî di welatiyê Sûrî derbas bin vê dekê kar bikin. Bes ew derfet çêbû kî bixwaze bê li vê lekê kar bike, ez yekemîn û gelek camêr hene ji me bêtir wê alîkar bin bi wan re. Belê, gelek spas ji bo te birêz Xêriddîn Hiso ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji. Spas ji we, siheta we jî xweş. Spas. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Xêriddîn Hiso ku ji Îmarata Erebî me re bû. Heta carek din, çarşemek din, bimînin kêf û xweşî.